Dipirsim, kê rengê nêrgisa û darên belalûka, darên guwîja dîtibe ku ne çiyayî be? Kê baz dîtinin, kê zinar dîtinin û navnîşana azadî? Ku ne çiyayî bin, kes nikare wateyê bide bilindbûna çiya. Ehwaye li Homanê, li warê Siltanê. Yê ku beriya her kesî gihişt kela Sikera û keriyên Xezala berdan deşta Sînka. Çavê xwe veke çiyayo û bijimêre. Me çavên gelek çiyayên wekî te bi xwîna van şehîda kil kiriye. Zû de tu bi hesret bû ku carekî din bêrîvan bibin qasidê te. Zû de tu bi hesret bû ku sarincê te ji ava xir ra tije bibin û ji bîra heno. Zû de tu bi hesret bû ku koçerên kîka û milan di ber qeftên te de konê xwe vegirin. Do bû tu winda bû. Nuha duayê azadiyê şehîdê xwe re bike ku tu azad î. Nuha tu dikare fermanê bide her girekî. Nuha tu dikare bêje ez azad im. Ji bilindbûna xwe şerm neke. Di deştekî fire de wekî gemiya di oqyanosa de tu diyar e. Nuha tu dikare her hejîrekî ji darê xwe devê siwarê xwe pêşêlin bike. Ez bi qurbana wan çava bim yê ku di nîvê şeva de ji bo te şiyar ma û di şopa lingê hespê hetvan al çikandin û destê te û şingalê giyandin hev. Çavê xwe veke çiyayo ku ne şervanê te bana kê bawer dikir ku tu hebû? Kî dikarîbû dîroka te ji nû ve bikola? Ku ne şervanê te bana, kî dikarîbû dengê qe bi qeba kewa li guhê te bizîviranda? Kê bawer dikir ku çemê Zirganê, çemê Xabûrê te ji xwe re bikin kezî? Piştî çîroka her çiyayekî, niha dora te ye, gotin ya te ye, biryar ya te ye, roj ya te ye, dora te ye ku tu wekî çiyayê Cûdî, çiyayê Qendîlê serê xwe bilind bikî. Û bi her sînavê xwe tu ban bikî. Homanê, Kizwane û Ebdilezîzê. Çavê Tiltemirê û Hesekê ji bilindbûna te qerimî lo çiyayo. Û hîn tu bi xwe nizanî. Neviyên Qadî, neviyên Şêx Seîd, neviyên Şêx Mehmûdê Berzencî tewla derwêş hava gerandin. Gihiştin navsera te. Di navsera te de destan tên xwendin di bin siyadarên kizwana. Dem hat ku tu û Zagrosan xwe bispêrin hev û li ber mêlodiya xwedewendan efsanan birisînin û ji destê şervanê rûbarê deşta Qamişlokê xelata heyva gulanê tu bigire di huzûra çiyayê Qerejdaxê û Bagokê. Tiştekê ma bilindbûn û tu bilindtir bû. Xweşikbûn û tu xweşiktir bû. Evîn û tu dila de meztir bû. Dem hat ku stran bi te dest pê be. De bistrê çiyayo. Bistrê çiyayo û dengê xwe bilind bike ji bo yê gogirê spî li te guhdar bike. Ta ku ew jî wekî te bilind bibe. Bilind bibe bibe çiya. Bistrê çiyayo roj ya te ye. Ji bo ku her kes berê xwe bide te û hesreta dîtina çiyayê kizwana di dilê her kesî nemîne. De bistirê çiyayo, bistirê çiyayo.